Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Rastiya civakî û ferd. Ez wek ferdekî bi serê xwe tenê di nav şertên tecrîdê de mehkûmiyetê dijîm, li aliyê din parastina xwe ya hiqûqî dewam dikim. Ez ketim sala şeşan. Hêsan nîne. Mirov di dîrokê de dozeke din mîna vê demdirêj û ji aliyê siyasî ve giran bibîne. Hînê jî diyar nîne wê heta kengî dewam bike. Lê belê hê jî bi israr doz weke serrêdana ferdekî tê nirxandin û ji aliyê civakî û siyasî dûr tê girtin. Pir eşkere ev helwesta Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê kêmaniyeke mezin e û bi xwe re rê li ber mehkemekirineke adil nebe vedike. Doza min bi nazenînî di çarçoveya Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê de hat qebûlkirin lê ji hemû aliyê siyasî û civakî dûr hat girtin. Eşkere ye hewceyî bi vê helwestê dîtin ji bo aliyekî girîng ê rastiyê veşêrin. Ev bi xwe jî mijareke bingehîn e divê ez rave bikim. Ferz ji civakê qut dike û dibêje ez te dikim xwedî maf. Bi vî awayî mehkeme dike. Ev helwest cewherê şaristaniya Ewropayê pêk tîne. Hema hema ez bi tevahî di parêznameya xwe ya yekemîn de li ser vê rastiyê rawestiyam. Ez ê tekrar û dubare nekim, lê ez dîsa jî hewce dibînim bi kurtî bînim ziman. Şertê hebûna cinsê mirov civat e. Ji cinsê prîmat yê beriya xwe veqetiyaye û bi civatê bûye mirov. Ev tespît a herî nêzî rastiyê ye ji aliyê ilmê civakî ve tê qebûlkirin. Ferdê bi tenê û jiyana bi civat çiqas ji hev bêne kirin bila bêne kirin, bi teorîk ispata wê zehmet e. Ji ber ku ferdê bi serê xwe nîne. Dibe ku ferdê civaka wî hilweşiyayî hebe, lê hîç nebe ew ferd bi bîranînên civaka xwe ya hilweşiyayî li ser piyan dimîne. Ew bi wan bîranînan jî ji bo kêliyekê dibe civakî. Cinsê mirov bi temamî hêza xwe bi asta têkiliya xwe ya bi civatê re bi dest dixe. Hejar û qelsxistina ferd, şêwazê herî hov ê kolekirinê, tenêhiştin, tecrîd û îzolekirinê ye. Keriyên koleyan, gundiyên serf, karkerên li bajaran dîsa jî civat in. Car caran îsyan dikin û hebûna xwe bi bîr dixînin. Li aliyekî din tenêtî dijwar hîn dike. Di dîrokê de pêvajoya silûk û înziwayê ya hemû zana û pêxemberên navdar vê rastiyê nîşan didin. Ferdiyet heta tu bibêjî têgîneke bi nakok e. Aliyekî rûyê wê li dijî civakê heye weke xeleka zincîrê ya jê bibe û serbest bikeve. Em ji rêzik û pîvanên civakê yên ne bi zorê re dibêjin exlaq. Ferdiyet zorê dide vî exlaqî. Ya rastîn di şaristaniya Ewropayê de ferdiyet bi qelskirina vî exlaqî pêş dikeve. Di şaristaniya Rojhilat de serdestiya civakê li pêş e, lê di civata şaristaniya Rojava de ferd li pêş tê. Ji ravekirin û binavkirina ferd a bi vî awayî du encamên cuda têne bidestxistin. Ferdê serdest û mijok derdikeve tebeqeya împaratoriyê, ferdê mehkûm û tê mijandin jî koletiyeke dijwar dijî. Pir xweber û tesaduf nîne ji koletiya dijwar a sîstema kapîtalîzmê ku li gelemperiya civakê belav kiriye di sedsala bîstemîn de rûyekî hovane derdikeve holê. Pergal û sîstema ew çend bi efendiyan tê meşandin ku ji nirxê xwe yên bingehîn bûye, ji hêrsa xwe ya kar û qezencê dikare her hovîtî û dînîtiyê bike. Tenêtiya ez dijîm bi giştî têkiliya xwe bi vê sîstema mehkûmiyet û tecrîtê re heye. Civata te, gelê te eger ji xwebûnê hatibe derxistin, ev tê wê wateyê hê tu ji dayikê dibî tu bi tenêtiyeke qels têyî mehkûmkirin. Tu çendîn ji xwe dûr bikevî ew çend tu bi civateke din re dibî yek. Lê wê demê jî tu îdî tu nînî. Yan tê tenîbûneke dijwar yan jî tê xwe radestî rastiyeke din bikî. Feq û dehfika kurd ketinê û min berê behs kiribû jî ev mantiqê dualî bi xwe ye. Weke ji te re bibêjî ji mirinan mirinê biecibîne. Di roja me ya îro de cudabûn û parvekirina bi yê din re pir tê guftûgokirin. Helwesteke rast e ji bo dewlemendiya civatê li ser hîmê dilxwaziyê cudabûnên werin afirandin bi yên din re werin parvekirin. Lê belê polîtîka homojenkirin û afirandina yek tîp mirov a sîstemê tiştekî din e. Ew qirkirin e. Ew ji holê rakirina nijad û qewman e, asîmîlasyon e. Tu îdî tu nînî. Li ser rastiya kurd polîtîka tê ceribandin jî ev cure ye. Çavkaniya wê jî biyo-îktîdara sedsala nozdemîn û bîstemîn ya nijadperest û faşîzm e. Her cure têgihiştina desthilatiya total e. Armanca wê afirandina nijad û netewekî xurt e û pê re êrîş û şer tên. Bêguman reh û kokên wê dadikevin heta serdema avakirina destpêkê ya civaka hiyerarşîk. Lê bi sîstembûn û belavbûna wê weke polîtîka dewletê xweserî sedsala bîstemîn e. Her du şerên mezin ên cîhanê û gelek pevçûnên herêmî, şaristaniya Rojava bi taybetî di bin normên Yekîtiya Ewropayê de neçarî yekîtiyê kirin. Rewşa Ewropayê di roja me ya îro de li hemberî mirovatiyê awayekî rexnelxwegirtinê ye. Ferdekî ji xeleka xwe qutbûyî û desthilatiya dewletê ya berovajî nirxên moralê mezin dibe, xirabiya nekin nîne. Hela li pişt vê yekê hêrsa kar û qezencê ya sermayê hebe. Di bin van şertan de mehkemekirina min, em komployê jî bidin aliyekî, dibe sedema cezayekî giran ji ber ku min civakeke îdeya xwe wendakirî kiriye xwedî xwestek û li dijî sîstema bi pey hêrsa hêza qezenc û karê ketiye kirî xwedî çalakî û tevger. Ev tê ferzkirin û kengî were gotin ka civaka min, ka çanda min, ka zimanê min, ka azadiya min, ev hemû dibin cihêkarî û îxaneta bi welêt re. Di şaristaniya Osmaniyan de gunehekî wer nebû. Di sîstema qewmên Tirk de bi giştî cureyekî welê yê guneh nîne. Ev guneh, vedîtin û îcada rejîmên faşîst nijadperestên şaristaniya Ewropayê û rejîmên din ên desthilatiya total in di sedsala bîstemîn de derbasî sîstema dewleta Tirk bûne. Ji vê yekê jî her aliyê cîhanê para xwe girtiye. Eger gunehekî min hebe, ew jî ew e ku min jî hinek ji mîkrobên çanda şer û desthilatiyê wergirtine. Wexta ji bo azadiyê, desthilatiya dewletê û şer mîna fermaneke Quranê bi bawermendî hat fêmkirin, ez ê jî tevlî lîstikê bibûma. Hema ma her kesê li ser navê bindesta rabû û têkoşiya, nekarî xwe ji vê nexweşiyê xilas bike. Li ser vî hîmî ez ne tenê li hemberî sîstema serdest, her wiha ez li hemberî têkoşîna azadiyê ya min her tiştê xwe ji bo wê danî holê jî gunehkar im. Ez ê di vê mijarê de rexnelxwegirtinê ne tenê bi teoriyê, ez ê di pratîka esîl a tenêbûna xwe de heta dawiyê bimeşînim. Lê sîstema ku civak û gelek bi zorê û hîleyan ji xwebûnê derxistiye wê çawa xwe bide efûkirin? Eger mehkemekirinê adil bibe, divê li îdayên her du aliyan jî were guhdarîkirin û li gorî wê biryar were dayîn. Mehkemekirineke têkiliya xwe ji zanistê qutbûyî ti car nikare adil bibe. Eşkere ye ilmê civakî wê sîleha min a bi tenê be, ez ê serî lê bidim. Ez bi qasî ku xwe pê rohnî bikim, ez ê karibim li ser rêya rast bimeşim ku ev jî yek ji şert e ji bo mirov bi şeref û bi rûmet bibe. Sîstemeke ev çend bandor li civakê kiribe, wê hilweşandin û texrîbatê wê yên xwezayê neyên jibîrkirin. Helwesteke femînîst û ekolojîk wê karibe me bigihîne jiyana civakî ya xwezayî. Yek ji mijarên sereke divê baş were ravekirin alternatîfa polîtîk a gelan demokrasî ye. Ev ji bo destnîşankirina çareseriyê girîng e. Globalîzm, piyasa serbest a mal ku weke fetîşîzmekê pêşkêş dike, mîna alternatîfê bi tenê dixemilîne û datîne pêşiya me ya rastîn bi vê yekê dizek û desteserkerê berê ye. Em ê jî bi vê zanebûnê alternatîfa xwe ya demokratîk û ekolojîk hê jî rave bikin û ala jiyana xwe ya nû li ba bikin. Em ê bi vê yekê îdealên wekhevî û azadiyê yên di dîrokê de zêdetir rojane bi cih bînin û bijîn, di heman demê de em ê ispat bikin ku hewldanên di vî warî de têk neçûne. Çawa ku di xwezayê de ti tişt tine nabe, ti nirx û buhayên ji bo civakê jî tine nabin û naçin. Di parêznameyê de ez ji nû ve li ser rastiya civakîbûyînê rawestiyam, ev yek bi ponajandina min a felsefî ve têkildar e. Felsefe weke ilmekî civakî divê mîna pêvajoya zayînê rola xwe îro jî bilîze. Li dijî ilmê bûye desthilatdar vegera li felsefeyê şert e ji bo civaka azad derkeve. Demokrasiyek xwe nespêre felsefeyê bi hêsanî dikare ji rastiya xwe dûr bikeve û di destê demagogan de bibe amûrekî zalimane ji bo rêvebirina gelan. Di dîrokê de bêhejmar mînakên vê rastiyê hene. Ji bo pêşî li vê were girtin divê aliyek etîk û aliyek jî zanist têkoşîna siyasî were meşandin. Bi vê berpirsyariyê em dikarin ji krîza sîstemê bikevin meşa jiyanê ya xwe dispêre azadî û wekheviyê û dîsa bi vî awayî em dikarin jiyana li ser hîmê wekhevî û azadiyê biafirînin. Civaka xwezayî. Têkiliya di navbera xweza û civakê de yek ji mijarên sereke ye, ilmê civakî li ser zêde disekine. Tevî ku bandora hawîrdorê ya li ser civakê eşkere ye jî, weke mijar hê nû dikeve ber destê felsefê û lêkolînên zanistî. Piştî ku sîstema civakî bandora wê ya di asta felaketê de li ser hawîrdorê derket holê, bal kişiya ser vê mijarê. Dema li ser çavkaniya pirsgirêkê were rawestîn, wê sîstema civakî ya serdest ku bi awayekî xeter ketiye dijberê xwezayê, wê derkeve pêşiya me. Mirov çendîn li hemberî xwezaya hawîrdora xwe xerîb ketiye û biyanî bûye, nakokiyên wî yên civakî û şer zêde bûne. Ev di çavkaniya nakokiyên hundirîn ên civakê de ku bi hezarê salan dewam kirine eşkere xuya dike û ji aliyê zanistî ve jî ev yek her roja diçe zelal dibe. Di roja me ya îro de sirr û şîfreya serdestiya li ser xwezayê ew e ku hemû çavkaniya zevt bike û bêeman bimije. Behsa hovîtiyên xwezayê têne kirin 100% rast nînin. Însanê li dijî cins û cureyê xwe hov bûye, li dijî xwezayê jî bi awayekî xeter hov bûye. Ev yek jî bi pirsgirêkên hawîrdorê eşkere li ber çavan e. Ti cins û cureyî bi qasî mirov heywan û nebat tine nekirine. Eger mirov bi vî awayî û lezê karê tinekirinê dewam bike, li dawiyê wê mirovekî bûye dînazor û nifşê wî diqede bimîne. Eger bi vî awayî mirov bi lez zêde bibin û teknolojiyê xirab û hilweşînkar bixebitîne û pêşî lê neyê girtin, di demeke pir kin de wê jiyana mirov bigihîje qonaxekê ku êdî nemeşe. Tevî vê rastiyê şerê di nava civakê de zêde dibin, awayên herî xeter ên rêvebiriyên polîtîk, zêdebûna bêkariyê, dûrketina civakê ji nirxên moralê û mirovatiyeke robotwarî wê bibe dînazor. Heta qonaxên pêşketina civakê rast neyên destnîşankirin, wê şerên kevneşopî yên netew, çîn û medeniyetan bi awayekî rast û teorîk neyên ravekirin û çareseriyê neyê dîtin. Eger sosyolojî bi qasî dîn jî nikaribe bersiva pirsgirêkên îro bide, divê hemû sazî û dezgehên zanistî bikevin lêpirsînê. Eger zanist ev çend pêş ketiye, çima ev dînîtî û hovîtî? Tê zanîn bîlanço û encamên xwînrij ên sedsala bîstemîn, eger zanist ev çend pêş ketiye çima ev dînîtî û hovîtî? Tê zanîn bîlanço û encamên xwînrij ên sedsala bîstemîn eger em rû bi rû bikin qat bi qat ji tevahiya dîroka mirovatiyê zêdetir e. Lewra. Em dikarin bibêjin di avahiya zanistê de kêmanî û çewtiyên cidî hene. Dibe ku çewtî di tespîtên zanistê de nebin, di bikaranîn û rêvebirina wê de be, lê ev jî zanyaran, zanistê û saziyên wê ji berpirsiyariyê xilas nake. Bêguman ev der hûr û kûr cihê guftûgokirina vê mijarê nîne. Bi bîr û baweriya min, rewşa zanyar û saziyên heyî hem ji aliyê exlaq û hem jî ji aliyê baweriyê ve ji rewşa rehîbên li bin destê melîkên destpêkê yên Misir û Mezopotamyayê paşdetir e û bêberpirsyarî ye. Olên li ser kevneşopiya Îbrahîmî û pêxemberên wan ên li dijî nifşên Fîrewn û Nemrûdan serî rakirin, ji aliyê exlaq û baweriyê ve di pêşketina mirovatiyê de roleke bikêr lîstin. Ev rol aliyê erênî yê kevneşopiya rahîban e. Ilimdarên di bin fermana desthilatdariyê de timî amûrên qirkirinê didin desthilatdaran û herî dawî jî atom li nava serê mirov xistin. Eger welê be, di têkiliya zanist û desthilatdariyê de çewtiyeke xeternak heye. Em dikarin zanistê weke berhemekî herî hêja yê civakê bibînin, lê bi sedema ku ew çend rê li ber felaketan vekiriye, em nikarin rave û şîrove bikin. Lewra em nikarin saziyên zanistê û zanyaran bi vî awayî qebûl bikin û heta li wan biborin. Em heta vê nakokiya pêştir rave nekin, lêpirsîna me ya sosyolojî û hemû zanistên din jî tê fêmkirin. Em eger tespît nekin ka sîstemê lîstika mezin di ku de lîst, çewtiya bingehîn di ku de kirin û siberoj û bergiya mirovatiyê çawa xist pêvajoyeke nediyar, em çiqas teorî û pratîka rizgarî, wekhevî û azadiyê bikin, di encamê de em ê dîsa bin karkerekî sîstema civaka serdest. Di parêznameya xwe de îdayeke min a girîng ew e, Ez ê vê nakokiya sereke ya di bingehê şaristaniya Ewropayê de nîşan bidim ka çawa rol lîstiye. Ev nakokiya sîstemê heta baş neyê ravekirin wê çewtiyên din ên xeternak destnîşankirina wan kêm bimîne. Sîstema Rojava xwe ji sîstemên din hemûyan dikare bi hostayî veşêre û vedize. Sîstema herî zêde dikare bi propagandayê zîhniyet û moralê belovac bike. Bihêlin nûneriya wê ya serdema herî azad, Hîç zehmet nîne em ispat bikin nûneriya serdema koletiya himdem dike. Lewma min hewce dît ez rengên civakan li gorî xwe bihûnim. Min li gorî xwe serî li şêwaz û awayekî watedar ê ravekirinê da. Mexseda min ji civaka xweza ev e, cins û cureyê mirov piştî ku ji prîmatan qut bû komên mirovan sîstemeke meşandin heta civaka hiyararşîk. Pêvajoya piştî prîmatan dest pê dike û heta civaka hiyerarşîk dewam dike, civaka xwezayî ye. Ev sîstem a komên mirov e. Bi gelemperî ev komên mirovan ên ji 20 30 kesî weke klan têne binavkirin û bi sedema alav û amûrên ji keviran bi kar anîne jî weke serdema mirovatiyê ya paleolotîk û neolotîk jî tê binavkirin. Ev kewmên mirovan di xwezayê de nêçîrê dikin, gîha û pincaran berhev dikin û çi hazir dibînin xwe pê xwedî dikin. Bi gotineke din debara xwe bi hebûnên amade yên xwezayê dikin. Hinekî mîna cinsên heywanan ên dişibin wan xwe xwedî dikin. Lewra em nikarin behsa pirsgirêkeke civakî bikin. Klana me wê timî lêkolîn bike, dema bibîne wê yan berhev bike yan jî nêçîrê bike. Her ku alet û amûran vedibîne, agir keşif dike, berhemên wan zêde dibe û weke cins pêş dikeve û bi lez ji prîmatan dûr dikeve. Rêzik û pîvanên beridandin û tekamulê pêşketinê diyar dike. Mijareke din a di derbarê civaka xwezayî de were pirsîn, şêwazê îfade û zîhniyetê ye. Mirov di kîjan qonaxa zîhnî de şikil wergirtiye, mijareke hê jî girîngiya xwe dewam dike. Bi vê ve girêdayî, divê pêştir mirov cih bide zîhniyetê yan jî avakirin û amûran. Bersiva vê pirsê girîng e. Tevahiya dîrokê di binê lêgerîna felsefeyên materyalîst û îdealîst de ev mantiqê dualî heye. Sînorê herî dawî yê zanist giştiyê, kuantum û kozmos dîtinên gelek balkêş ji me re pêşkêş dikin. Kuantum weke pirtikên jêratomê û pêlên fizîkî qadên nipî nû li me vedikin. Bi vî awayî tespîtên cuda têne kirin, ji hizkirinê heta tercîhên azad, di heman demê de bûyîna du tiştên cuda. Ji ber xwezaya mirov, pîvana mirov nikare ti car xwe ji nediyarbûnê xilas bike. Têgihîştina madeyên bêruh û hişk bi temamî li aliyekî din têne hiştin. Berovacî gerdûneke heta dawiyê zindî û azad derdikeve pêşberî me. Di vê nuqteyê de sirra bingehîn bi taybetî di mirov de dijî. Em behsa îdealîzmê û subjektîvîzmê nakin. Em nakevin guftûgoyên felsefî yên têne zanîn. Em serwext dibin ku li gerdûnê ev çend cihêrengî li sînorê kuantumê diqewimin. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.